Li pey re gelî bira. Şerîeta Xwedê Teala ku Xwedê Teala firê kiriye ji bo kaînata, ji bo însana û cina şerîeta Îslamê. Îslam wextê em qala Îslamê dikin di navbeyna du cizgiya ne dînê Muhammed sal Îslam dînê me tenê ye. Ji Adem Îslam e heta îro. Îsa Îslam e, Mûsa Îslam e, giş Îslam e. Xwedê Teala di heqê Îbrahîm bijê ma kana Îbrahîm Yehûdiyen wela Nasaraniyen welakin kana henîfen muslîma. Îbrahîm ne Yehûdî bû ne Xrîstan bû. Îbrahîm Musulman e. Îsa got cealnî minel muslimîn. Îsa dibêje we ceal bike ji wan însanê Musulman. Ev şerîeta ha Xwedê Teala xwe tê şiyand ji pêxembera. Ji va pêxembera ra ferman hatina got van exlaqê ha di însana de biçînin. Çawa mirov tuxumê xwe li erdê diçîne va exlaqê ha biçînin. Û çawa mirov zexeliyê ji erdê dirakê û derman lê dike ev zexelî şîn newê Xwedê Teala eynen gote pêxembera got van exlaqê pîs ji nav vê beşeriyetê rakin. Û xutba min jî gelî bira li ser exlaqekî pîs e, berê hebû, çareseriya wî hebû, car din ew êş û ew illet û ew zirar vegeriya. Navê vê nehsaxiya ha ku pêxembera tedawiya wê kir, Îxlaful we'd, şikandina sozê, mirov soza xwe xwedî dernekeve. Xwedê Teala Ezze we Cel bêje, Wela tenqudul eymane ba'de tewkîdiha we qed cealtumullahe aleykum kefîla. Soza xwe, peymana xwe, sonda xwe neşkenînin we Xwedê Teala kiriye kefîlê xwe. We Xwedê Teala kiriye kefîl, soza xwe xwedî derkevin. Xwedê Teala dibêje, Ve ewfû bil ehdî innel ehde kane mes'ûla. Soza xwe nequl be, soza xwe neşkenîne, zilam be, mêr be. Te sozek da xwedî derkeve. Soz roja qiyametê tê hesabê bînê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem hedîsa Muslim. Ez dixwazim tu bala xwe bidiyê bi qelbê xwe berî guhê xwe. Hezretê Ebu Hureyra Xwedê Teala jê razî bê got Pêxember gotiye, Nîşanê munafiqa Xwedê Teala me ji wan dûr bike sê ne. Ayetul munafiqî thelath. Ez ber bikin. Tu zanibî çi însanê munafiq e ev her sê ne. Yek ji van nake, yek ji însan e, ji mirov e. Yek ji van her sê nîşana tê de hebe mirovekî munafiq e. Got herî hecê. Rojî bigirê û mêj bikê. Subhanallah. Tibî ew çawa însanekî werê bikê? Pêxember gotiye. Gotî we in same we salla we ze'eme ennehu muslim. Bijî ewa rojî bigirê, ewa mêj bikê jî munafiq e. Evê got yek ji van peyde bê. Ya yekem çiye gelî bira? Îza haddese kezeb. Got heme peyvî derew kir. Yanî febrîqa derewa ye. Febrîqa derewa ye. Herî ku dî derewa bikê. Yek însanek, yek mirovek ev nîşane ha, ev elamete ha tê de hebe eva însanekî munafiq e. Got şev û roj camiyê bê. Pê pêxember gotiye, sibe nebê vî melayî gotiye, pêxember gotiye, lefza Muslîm e. Gotiye eger herê camiyê rojî bigire mêjkê derewa dikê munafiq e. Îro pirin nexwe di nav me de munafiq me nizanîbû. Ya di duwa gelî bira ku îro xutba me ser wê ye, Ve îzâ we'ede exlef, nîşana munafiqe ya duwa, însanekî rast e, derewa nake, lê tib'ekî wî heye çawa ye, soza xwedî dernakeve. Ev xirabtir e ji ya ewil. Yanî sozek da ta li soza xwe xwedî dernakeve. Soza xwe xwedî dernakeve. Ya siya gelî bira, Ve îzâ tumîne xan, însanekî tu govilmîşî wî nabe. Însanekî xayîn e, xiyanet xwîna wî de ye. Yanî tê ereba xwe dênê balê, tê bê ereba min ji min re temîr bike. Bê kengî ez werim heyra, bê soz bê hefta kedî xilas kim. Heftak qediya, du hefte, sê hefta, bê çima tu çênakî, yaw îşê min hebû, parçe peyde nebû, eva xiyanet e. Vê soza ha neda. Te ev soz da, soza xwe bi cî bîne. Heywanek firot, ez ê filan saetê perê te bînim. Yan tiştek firot, filan saetê perê te bînim. Ew saet qediya û rok û du do û sê. Ev însanê ha nake, ev însan mixabin mal benda sozê û soz bi cî neanî. Nîvê qetla go dibê. Nîvê behweriya go nemaye. Nîvê go însan kesî behwer nabê. Nîvê go alem alem jev dixeyîdê sebebê wê na gerî bira sedemê wê nake yek jê însan soza xwe xwedî dernakeve. Derewa dike. Û bi rastî jî bo tiştekî wilo rehet jî alem soza xwe wilo biqulbê. Tiştekî wilo yumuşak bîne. Rehet dîtine. Xwedî Teala der heqê Îsmaîlê pêxember de bêje we innehu kana sadiqel we'dî we kana resûlen nebiyya. Di manayê fêm kir. Bêje Îsmaîl berî bi pêxember sanekî xwedansoz û peyman bû. Sufyanê Sewrî bêje neqil dike ji ehlê tefsîrê. Bêrokê berî ayet nazil bê ku Hezretê Îsmaîl xort bû. Ew hevalkî xwe xort ticaret kirin ser vê ayete hat. Çûne cîkî welatekî gote hevalê xwe yan tê li vir bê ez ê her miştera xwarinî bênim yan ez ê li vir bim her xwarinî bêne. Hevalî got heme li vir be heta nîzîkiya roha rê ava ez ê bên. A hevalî çû. Bi karwanekî re siwar bû û çû welatekî dî. Hezret Îsmaîl wir ma. Bijî piştî salekê zîvirî ku Hezret Îsmaîl benda wî ye. Hêl şûna xwe ye. Dixweyê xwe, dixweyê cihê xwe ye. Salekê ku hêl şûna xwe ye. Got ya Îsmaîl, got tu zû de virî, got sala çûyî ez vir benda te ma. Ji bo wî ez nebim însanekî soza xwe bişkînê. Xwedê Teala ji wî xatirî wîna got, Innehu kane sadiqel we'd. Soza xwe rast bû. Mêr bû. Berê digotin soza mêrê berê. Digotin soza mêrê berê. Ema soza mêrê berê tu nemaye, tu nabînê. Beriya sê roja xortek hate cem min, qesab bû, heywan dikirê. Got Seyda qala mirovekî kir, ji gundekî nêzîk ne dûr. Got eva salek û du sal e heywanek firotiye, heywanek ji yekî kiriye û perî nadî da. Wellahî qala 80 milyar, 70 milyarî dike, got hê perî wî feqîrî nedayê da. Heroj bi îro siba û ereba luks di bin da, heqê nake trilyoneka û perê camêr nadî da. Ev însan xayîn e. Ev însan xayîn e û ev însan gereka gereka ev însan nevê cemaeta, nevê camî ev însan heta malê alem bidî de. Tu dibêjî ya Rabbî geyr el-mexdûbî aleyhim ma ê mexdûb çawa ê mexdûb ê weke te ne ê xezeba Xwedê li we barî. Ê ku haşa hîle li Xwedê bike. Te soz daye soza Xwedî derkeve. Bin yekî cahil weke Nu'manê kuro Nu'man Şeybanî yekî cahil bû berî Îslamê. Kafir e dibêje çi? Dibêje wellahî ez ji te hina bimirim xêrtir e ez soza xwe biqulbim. O qedar însanê cahil yanî kirêt bû, eyb bû, ar bû ku însan soza xwe biqulbê. Îro berredayî ye. Vêca Îmamê Xezalî kitêba Îhya Ulûmiddîn de qismê xiyanetê sozê de şikenandinê kirê du qisim. Însanek ku bêje Soz bê filan saetê ez malê te bidim û neyta danê tune ya, ev însan bijî en pîsê xilyaqetê ev e. Tu bê xayîn xayîn e, tu bê derew derew, tu bê kezab kezab e, tu bê çi ew e. Eger bêjî ez ê bidime te înşeallah û nedê bijê derûker e. Yanî her ji derewa xilas nabê. Di nav kultorê erebî de bêjin neba însanekî eqrebî. Neme însanekî eqrebî. Nê bi navê însanekî erqûbî. Erqûb kî erqûb? Erqûb mirovek bû. Bê la tekun erqûbîyen. Zî mesela erqûb bêjin. Îro erqûb zemanê me de pir in. Evê ku heywan perî vî însanî xwarî bila dengê min her yê de. Evê ku perî vî însanî xwarî wê dengê min her yê de. Tu yek ji wan însanî erqûbî got malê alemê nadê wê feqîr ana li camiyê te malî xwariye. Ev salek û nîv du sal. Te malî wî xwariye. Erqûb kî Erqûb? Erqûb pereyê kî li balê bûn? Însanekî derûker bû. Dibû ornek, nemûne di nav miletê ereb de, ê cehaletê de. Pereyê kî xwaribûn ev hat got Erqûb perên bide min got here heta darê xurma heta got çîçek bigirê. Got çîçek girt got here heta bibe meyve. Hat got here heta meyve bibe xurmetirk nerm bê, retib. Got hat got here heta xurme îşk bê. Çû got heta xurme zer bê. Hat got heta xurme nerm bê. Hat got ez nadim. Ha ve Erqûb ê got malê alemê dixwin û soza xwe bi jî nayînin. Kitêba Ihya, kitêba Şerh Meqamat el-Herîrî, mirovekî weke Luqmanê Hekîm û şivanê pezê alemê bû. Kole bû. Xwedê Teala rutbayî bilind kir. Û bêjin Luqman ne pêxember e jî, qewlê ulemayê ê mezin bê ne pêxember e, mirovekî salih e. Heta niha vî qul Luqman de vî Luqmanê şehreza ye di Quranê de. Yek hat got Luqman wî li camiyê ya hezar însan lê guhdar dike. Vî got Luqmanê Hekîm got ne şivanê pezê filan kes bûyî got belê ez şivanê pezê wa bûm înkar nekir. Got ne ebd bûyî got belê ez ebdê wa jî bûm wele. Got heyran çawa tu gihayî vî cihê han? Luqman got fehm nekir. Got alem te guhdar dike û kelîme te nabê do û alem ji te hez dike. Got eger Luqman got tu jî weke min bike Xwedê Teala Ezze we Cel ê kerem te re jî bike. Got çi ya? Got min çavê xwe ber neda malê we. Min çavê xwe ber neda namûsa namûsa alemê. Min zimanê xwe neavête namûsa alemê. Min mêvanê xwe bi qedr û qîmet kir. Min cîranê xwe muhafeze kir. Û û ez kesî min ji mala xwe venegera. û ti carî tiştê neîşê min eleqeder nebû, got ya dawî min soza xwe nequlbîme. Soza xwe got ez nequlbîme. Vêca Luqmanê Hekîm bi xêra vê soza got nequlbî Xwedê Teala kire Luqmanê Hekîm. Kitêba Î'lamun Nas kitêbeke ji qala fitna Ebbasiya Umewiya dike û Hezretî Umer rûniştî bû. Got sê mirov hatina yek girtina. Lê girtina destî girê dana. Mesela me ser sozê gelî bira. Ser soze soza xwe bi cî bîne. Nesîhet. Însanê bixwaze navî bilind bê û alem qedrî bigirê û bi serê sûn bixwe bila soza xwe nequl bê. Bila denkî malê alem bidê wan. Bila mişhed bê bila malê alemê vegerînê wan. Bi her sê xorta wek egîda yek girtina emrî şê sal lê xistine û ayne cem Hezretî Umer. Got çi ye got bavê me kuştiye. Umer got te bavê wa kuştiye got wele min bavê wan kuştiye. Got çawa te kuşt got heyran got deveheke me hebû kete bexçê bavê va de bavê wa kevir serê devehê deveh kuşt min jî kevir serê bavê wan kuşt. Ebû Umer Xwedî Teala jê razî bê got min heqê xwe na got heqê xwe min nabihurin. Çara wê nake got em ê ba em ê vî însanî bikujin, qesas, mî îdam kin. Umer got tam ê te îdam kin û heyran mî îdam nekin vê saetê. Zarokên biçîk in. Xwedê hinek mal mihlandiye ez zarokê xwe re derxim ez ê vegerim. Umer got ana tu dîn î yan tu hesê bikî dîn de bi Xwedê te herê tu nema divegerî. Got ya Umer got soza mêra bê ez herim ez vegerim. A, hema ji îro heta sê rojê dî ez vir bim. Umer got ez zanim herê her nema tê. Umer berda guhara. Roja ewil nehat. E berî guharê min vegerin. Di vir de goka kefîlekê xwe bigire. Il cemaetên hêrt kesî nas nake. Dît yek di nava de ya wecî spî ya navî Ebû Zer e. Got hema Ebû Zer kefîlê min. Ebû Zer nas nake. Umer got Ebû Zer te qebûl kir te xwe qebûl kefîl got ez ez benî wextê camêr gotiye kefîl ez kefîlî wî. Got binir newê em ê te şerjê kin. Şûna wî de. Got temam qebûl e. Ev çû roja ewil nehat û ya duwa nehat ya siya nehat. Heta derengî muxribê Hezretê Ebû Zer girê da ku mê heqê bavê xwe jî bistî ev kefîl e. Hê werê deng hat got ji bo Xwedê bisekine. Got wê siwarê hespê tê wî ew ê ew ê xitiyara got heyra baz hatin. Umer got xolî ser tu ji mirinê xilas bûyî çima tu vegeriyayî? Û heyran ez venegerim alem bejê xwediyê soza li dinyayê nemane. Bila ev jê bê û bila soza min jê nebê. Got bila ev serî jê bê bila soza min jê nebê. Ez ji Xwedê Teala ditirsim. Hemû me ecêb mayî. Ha ev sozê mêrê berê ne, ev e soz. Kî karê werê bike? Rabû Umer gote Hezretê Ebû Zer got çima te xwe kire kefîlî wî? Te karê bigotibana na got heyran ez nebûbana kefîlî wî alem bêjê ma dilxwaz û xêrxwaz û dilpak li dinyayê nemane qey. Qey nemane. Mana ecêb mayî, her sê xorta goya bo wextê we her du comerdî kir ku me bavê xwe qatil efû kir. Umer got çawa te efû kir her sê bira û çawa efû dikin? Got me efû nekin wê alem kê kêmanî ji me re bêjê bavo ma însanê ehlê efwê, ehlê bexşandinê qey nemane. Bêje gelî bira şikandina sozê şikandina îmanê ye. Ê soza xwedî dernekevê munafiq e. Li ser zimanê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Vêca muqate bin we sozek li însanekî da soza xwedî derkevin û mal û hiqûqê wan li wan vegerînin yan tiştê wan bidine wan. Xwedê Teala ezze we celle me bixê ji wan însanan soza xwedî derkevin. Xwedê Teala me şaş neke hafza me ji tib'ê û xîsalê û sîfatê û alametê munafiqa bikin. Amîn. Aqulu ma tesm'un.